کردستانیین هێژا ji bajarê Qamişlo Slav û Rêz ji we hemiyar e. Wek em tev de dizanin, agahdarin got ev demek dirêj vîrusa korona bela bûye li cîhanê hemî. Cîhan bi tevahiya xwe, dewletên mezin yên dewletên zilhêz bi tevahiya xwe xistiye metirsîke pir mezin de. Ji bo vê yekê piraniya dewleta sînorê xwe ji hemî meselên ê civakî de, siyasî de, werzişî de, aborî de girtine. Ji bo vê yekê em ji gelê xwe Kurdistanî jî dixwazin got pabend bin birêxistina ya cîhanî ya tenduristî ya navdewletî ku pabend bin ji beryarê wê ku em jî karî bin xwe biparêzin mîna milletên dî, mîna dewletên dî. Gelê me Kurdistanî dibe ku em tev heyedar bin, heş xwe hebin, heş tenduristiya xwe hebin, ji bo vê yekê erkek gelek mezin li ser me hemiyan e. Ji me tê xwestin ku em tev pabend bin bi beryarên dewletî yan bêjin beryarên dezgehên hikûmî ku em karî bin xwe biparêzin. Wek wa beryara ji me tê xwestin ji erkê me ku em di malê xwe de bin, em sînorê xwe, sînorên mala xwe em jî xwe bigirin, ji bo em karî bin xwe biparêzin, ji vê rewşa xerab em xelas bikin yan hemî bi hev re xelas bikin û derbas bibin. Rastî rewşek pir xerab e, heke em nehayedar bin ji rewşa xwe yê tenduristî, bi rastî em ê di rewşek pir xerab de derbas bibin. Wek em tev de dizanin, ev dewletên mezin jî ku xistine metirsîka mezin de, ew jî tev de jî bi rastî cihê tirsê ye. Li cem jî divê em heş xwe hebin, heş milletê xwe hebin, milletê me divê heş xwe hebe berî her tiştî. Tiştê ser erkê me got em dikarî bin sînorê mala xwe li xwe bigirin, li zarokê xwe bigirin, dergehê mala xwe li xwe bigirin û zarokê xwe bigirin û baş heş xwe û paqijiya xwe tenduristiya xwe hebin. Ji bo vê yekê dibe ji me tê xwestin ew gera zêde tinebe, yek, di do derketina zêde neş pêdeviyên jiyana rojane bin, dibe tinebe qedexebe, çûn û hatin divê qedexebe, ji bo vê yekê ku em karî bin jiyana xwe baş hevdûr e bibûrînin di rewşek xweşdir de û di meselê civakî de got em karî bin di pêşa rojê de jî em hemî bi hevdûr e bijîn bi şiklekî, bi şêweyekî tenduristî baş û saxlemî.